Di rêze bernameya me de bînerên hêja mijareke dîtir heye li gel we bi parve bikin. Ev demek baş em behsa alîkariya Heyva Sor a Kurd dikin ku ji bo xelkên berava Sûriyeyê şandibûn. Li gel Heyva Sor a Kurd ekîbek Ronahî TV jî birê ketibû û li wê derê hewl da ewqas belgeyan kom bikin û me jî her di rêze weşana xwe de li gel we parve dikir. Lê niha hewl bidin hinekî bi berfirehî behsa xebata Heyva Sor a Kurd bikin. Bê ka li ber ava Sûriyeyê çi hebû çi tune bû, bi çavê xwe çi dîtin? Wê di hundirê stûdyo de mêvanek li gel me amade be, Doktor Laleş Îbrahîm Şêxo yek ji rêveberên Heyva Sor a Kurd li gel me ye. Birêz Laleş hûn bi xêr hatin bernameya me. Sax be ser çava. Gelek spas ji bo beşdarbûna we ji bernameya me re. Min hinek agahiyên Kurd li ser ev Weke dibêjin karwanê heyva sor a Kurd ku ber bi beravê ve çûbû. Berî ku ez tiştên hurguliyên berfirehtir parve bikim dixwazim wê nas bikim. Yanî hûn weke heyva sor we hewce dît ku hûn ji bona mexdûrên berava Sûriyê hûn van alîkariyan kom bikin. We li ser kîjan esas û esasî kom kir we heta kîjan astê dikarîbû hejmareke mezin ji alîkariyan kom bikin hûn ber bi beravê ve bişînin? Temam. Em wek heyva sor tim û dayim li kûdekê astangî çêdibe, li kûdekê cihê tengayî mirovahetiyê çêdibe, li kûdekê meseleyê koçberî çêdibe. Em tim hewldanê dikin wek heyva sor di xeta yekemîn de em ber û wa devera dirin ji bo malîkariya mirovatiyê bikin. Ji ber zaten karê me karekî mirovatî. Dixwazim wê jî bipirsim, dema ku hûn çûn we bi çavê xwe li ber ava Sûriyê çi dît? Yanî çi li wir hebû, çi tune bû, çi bi serê xelkê wê derê dihatibû? Dema ku we ew alîkarî bir jî we pê zanîbû ku we tiştekî gelekî baş kiriye? Bi rastî li destpêka em çûn wek civaka elewî Yanî bi rengekî pêşwazî me istiqbal kirin, bi rengekî xweş bi kêfxweş bûn bi hatina me him manewî beriya ku bibe mesele madî. Yanî demê dîtin wek rêxistina Heyva Sor wek miletê Bakur û Rojhilatê Sûrî tevî vê hemleyê bû bi Bi rengekî kêfxweşî me istiqbal kirin yanî hewldan kirin û me re alîkar bin heya heya gavên pêştir jî bên avêtin. Me jî wek we rewşa wir me dît yanî zehmetî hebûn, koçberî hebû, hinek qetil am hebûn, hinek gund û dever hatibûn xerakirin hebûn. Me hewldanê xwe kirin ku karibin bi alîkariya we bikin welew cuzekî besît Welakin mentiqe bi hacet bû û miletê wir jî gelekî bi hacetê him manewî bûn him madî bûn. Wexta we ew alîkarî bi xwe bir berava Sûriyê li gor we pêwîstiya xelkên beravê zêde bi çi hebû? Yanî pêwîstiya wan herî zêde çi hebû? Alîkariyên bi çi rengî ji wan re pêwîst bûn ji bilî alîkariyê ku weşandin? Yanî ji we re qal nedikirin bê ka çi tehde û zehmetî li wan hatiye kirin? Bi rastî mamoste yanî Pêwîstî di her deverê de hebû. Yanî em bêjin hinek hebûn bê ji malê xwe derketibûn. Hinek hebûn ji cînê xwe ji warê xwe bar kiribûn. Hinek hebûn çûbûn di hundirê çiya rûniştibûn. Hinek hebûn çûbûn di salata rûniştibûn, di camiya rûniştibûn. Fe her tişt pêwîst bû. Yanî mesele zarok pêwîstiya zaroka hebûn ji aliyê dermanan, ji aliyê şîr, Meseleyê insanên bi emir mezin hebûn, hinek insanên nexweş hebûn, em bêjin nexweşiyê seretanata, nexweşiyê wekî din, nexweşiyê dil. Yanî meseleyê pêwîstî hebû. Siwan di xwarinê de, siwan di dermana de, siwan di ihtiyacatê zaroka de. Ji her alî de. We tenê heyva sor a Kurd ev alîkarî kom kirin? Na, tenê ne heyva sor. Heyva sor bû wek milet û pêkhatiyê Bakur û Rojhilatê Sûrî bûn. Meclisê sivîl bûn ê hemû bajara bûn ji Tebqayê, ji Dêrezorê, ji Cezîrê hin wek rêveberiya xweser jî pêr alîkar bû û bi giştî me wek yek dest me ev alîkarî giyand beravê. Çend kerwan ber bi ber avê ve çûbûn? 16 kerwan. Çend yanî li gor 16 şahîne em bêjin 16 şahîne bû. Mawadên mawadên îxasî tê de bûn him ard, him şekir, him beqûliyat, him selê xîzayî jê dibêjin. Yanî kerton bûn ez bawerim. Kerton bûn. Çend bûn? Hejmar bi giştî 6035 kerton ê xwarinê bûn. Him jê 3000 jî ê paqijkirinê bûn wek munadîfat em jê re dibêjin û 255 ton ard. Têrê kirê dema ku hûn çûn hîn zêdetir pêwîstî pê hebû? Bi rastî têrê nekirê û tu çi qeysî bişînî jî têrê nake ew mentiqe. Mentiqe berfireh ye û koçberî li hemû deveran çêbûye. Ema cizek te karîbû me cizek xetan jê û bi nîhayê çûna me wir manewî bû bêtir bû ji wa jî hewldan kirin yanî wa jî dixwestin û hîn jî were alîkarî û hîn jî em werin ser wan. Hûn çend roja li wir man we yanî di rojên ku hûn man we heta kîjan astê hûn dikarîbûn li kêlek wan xelkan bisekinin? Bi rastî em bi xwe heftîkê man. Bes demê me rewşa milet didît û bê çawa nêzîkatiya wa ji me re me dixwest em bêtir jî bimînin. Yanî gava wa digotin terka me nekin, dev me neqerin. Ew hisiyan wek oksîjîneke ji war hat yanî te nas kir çawa? Xilasiyek bû yanî ji wan re. Dixwazim balê bikişînim ser tiştekî dîtir Doktor Raliş. Dema ku hûn çûn bawerim ser rê astengî ji wer derketibûn? Erê rast e. Destpêka em çûn em li mabera Tebqa Piçkî em dereng qederê saetkê du saeta man. Dawî ji me re hatin gotin ku dibê logoyê heyva sor bê rakirin. Ser ereba dibê bê rakirin. Ji bo hûn karibin derbas bûn. Yanî zehmetî me gelkî kişand him di aliyê çûnê de him di aliyê derbasbûnê de him ji bajarek heya bajarek zehmetî hebûn yanî. Aha. Ez ê behsa logo bikim em ê bi hev re berdewam bikin lê di van kêliyan de li Qamişlo daxuyaniyek tê dayîn ew jî ji aliyê rêxistinên jinan ên Bakurrojhilatê Sûriyê ve got Ji bo jinên berava Sûriyeyê alîkarî bawerim wekî kampanî pêngavek dest pê kiribûn beriya vê bi çend rojan. Îcar îro di rêze çalakiya wan ev pêngava wan de wê li ber avahiya UN nameyek were radestkirin. Daxuyanî niha tê dayîn bi awayekî zindî ji wer tînin ser ekranê. Îro li Rojava Bakurrojhilata Sûrî ji bo piştgiriya jinên Elewî, ji bo piştgiriya gelên Elewî ku di bin sîstemeke qirkirin û tundekirin û paşguhkirinê re rû bi rû dimînin, wekî Platforma Çalakiyan a Bakurrojhilata Sûrî û hemû rêxistinên jin di nav xwe de dihewîne, me ji 24 Adarê Heta 29 Adarê me kampanyak dest pê kir. Ev kampanya ji bo piştgiriya jinên ku tên kuştin, jinên ku tên revandin, jinên ku tên tecawizkirin, jinên ku bi sedan kes nizane heta roja îro çarenûsa wan çawa ye. Ji bo wê nake. Îro em vê mîtingê jî di nav va rêza çalakiyan de em li dar dixin. Nameya ku em radikin ji Netewên Yekbûyî re ku li hemberî va kiryarên dûrî pîvanên mirovahiyê, van kiryarên dûrî exlaqê mirovahiyê bisekinin. Bi rastî ev demek e ku ev gel bi taybet jin û zarok li hemberî van kuştinan tên, di bin çavdêriya dewletên navnetewî, di bin bêdengiya wa de, di bin bê ku bertekek an helwestek ji ti alî derkeve, em bangewaz dikin li Netewên Yekbûyî, li rêxistinên mafên mirova, li her kesî azadîxwaz, li her kesî ku li hemberî sîstemên qirkirin û tunnekirinê çalakiyan dikin, disekinin, qebûl nakin. Em bangewazî dikin ku her kes îre bibe xwedî helwest. Bi rastî ev gel gelekî aştîxwaz e, gelekî hezkirinê jiyanê ye. Di bin vê sîstema qirkirin û tunnekirinê re rû bi rû dimênê nayên qebûlkirin. Ji bo wê nake em jî wekî rêxistinên jin qet van kiryaran qebûl nakin, van bêdengiyê qebûl nakin, van sîstemên tunnekirina netewa jin ku ev 14 salê şoreşa Sûrî bi giştî di nav de Rojava Bakurrojhilata Sûrî jinê pêşengtiya şoreşê kir, jinê pêşengtiya jiyanê kir û civakê kir, jinê bû xwedî rol û misyon di hemû qadên jiyanê de, îro careke dî di bin sîstema HTŞ'ê de jin bê tunnekirin, bê kolekirin, bê qirkirin nayê qebûlkirin. Ji bo wê nake li hemberî va siyasetên kuştin û tunnekirinê, li hemberî paşguhkirina jinê, li hemberî kolekirina jinê careke dî bi fikrekî cîhadîst em qet qebûl nakin, em ê. asta berxwedan û têkoşînê bikin, em ê li qada bin heta ku em Sûriyeke nû, demokratîk, nenavendî, her bawerî, her gel, her netew bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi awayekî azad, bi awayekî eşîtiyana bi hevdû re tê de jiyan bikin. Jin jiyan azadî. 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 Ev daxuyaniya rêxistinên jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Ew jî alîkarî ji bona jinên berava Sûriyeyê dixwazin kom bikin. Lê vê carê rêxistinên jinan xwestine tiştekî cuda bikin. Ji ber ku li vê derê Heyva Sor a Kurd alîkarî şandibûn, tiştên xwarin, paqijî û her wekî dîtir bûn. Lê vê carê rêxistinên jinan xwestine pereyan kom bikin û ji jinên berava Sûriyeyê re bişînin. Bawerim wê çend rojan ev kampanya wan, pêngava wan berdewam bike û ev nameya ku li ber avahiya UN jî wê were radestkirin di çarçoveya çalakiya wan ya ku hatiye destpêkirin. Me jî hewl da bi vî awayî daxuyaniyê ji wer bînin ser ekranê. Dîsa vegerin hundirê stûdyo bînerên hêja li gel Doktor Laleş Îbrahîm. We dît ev jî daxuyanî ji aliyê rêxistinên jinan bû wan jî xwest weke piştgiriyekê bo jinên berava Sûriyeyê. We behsa astengiyên li pêşiya xwe dikir ji bilî tebqayê û sekinandina we nêzî saetekê piştî wê çi astengî li pêşiya we derketibûn? Te dî wek me got demê me li tebqa li me'berê axirandin dest bi gotin dibê logo bê rahiştin. Fe hemû logoyê heyva sor ser ereba me rahiştênê. Birem rastî belkî ne bi kêfa me bû ama me dixwest em hewldanekê bikin ev alîkarî bigê wan kesên wê dekê. Yanî karê mirovatiyê gava dibe a dawî karê mirovatiyê dibe ser her tiştî. Piştre em derbas bûn em teftîş kirin yanî li bajarê Hemsayê me erebê me teftîş kirin. Yanî ketin lav xirada de hemû teftîş kirin ji bo dilê xwe bi cî bikin. Demê dîtin felen muadê nêxasî ne gotin temam hûn karin berdewam bikin. Yani ev asteng. Dema ku loga werakirin yanî hûn wekî rêveberin heyva sor de jî we nepirsî ka çima logo radikin. Yanî armanca wan çi bû dema ku logo rakirin? Demê me dipirsî bersifa wilo dirust nedan. Ema teqrîben gor me me tehlîl kir me şîrove kir ew naxwazin gotina Kurdî di meselê de hebe. Yanî meselen Hîlal el Ehmer li Kurdî gotina Kurdî bi wan nexweş tê qey. Yanî nedixwestin vî şiklî derbas bû yanî. Nexwestin bidin alemê nû wele Kurd vê alîkariyê re bû. Yanî we di bin navê Ebna Şemal Şerq Sûriye xelkên Bakur Rojhilatê Sûrî weşand. Tamamen wisa me qebûl kir. We qebûl kir ji ber ku we dixwest hûn alîkariya bikînin bi berava Sûriyê. Doktor Laleş hûn careke din hewla we nîne ku hûn berê xwe bidin dîsa wê derê? Bi rastî te dî wek min ji te got yanî dever bi hacet e, dever mezin e, tu çiqasî alîkariyê jêr bişînê him tu textiye nake. Fe li vê dekê de hewldanê me heye em carek din biçin û em em tiştekî din bidin hev. Wek me dî ana komîta jinê jî alîkarî kir. Em jî dîs wek heyva sor em amade ne û hemû pêkhatiyê vê dekê dîsa amade ne ku biçin û alîkariyê bidin. Wekî dîtir hûn ê xwedî kîjan gavê bin heger rewş ji vî awayî xerabtir bû û berava Sûriyeyê rastî tiştên dîtir û xirabtir hatin hûn ê di vî warî de dikarîbin çi gavê bikin? Li vî rayê de em wek rêxistina Heyva Sor yanî em karin Deng bişînin ji hemû munezematê însaniyê ku li vir kar dikin ê ku manî ne bi mewdûa re bi tewasilê wan bi koalîsyona navnetewî hebin û wekî din hebin ji bo çareseriyekê ji vê meseleyê re bibînin. Yanî li wê dekê heger weda zehmettir bibe milet li wê dekê qetil'am çêbibe. Yanî li wê dekê koçberî pir e, birçîbûn pir e. Em wek rêxistina Heyva Sor yanî em gazî dikin hemû munezematê însanî nû wê rewşê berçav derbas kin yanî bikaribin alîkariyê bidin wê mantiqê baş. Yanî kesên eleqedar di vî warî de. Rast e. We gelek spas dikin mala we ava we dikarîbû gavek bi vî awayî avêtiba. Doktor Laleş Îbrahîm Şêxo yek ji rêveberên Heyva Sor a Kurd dîsa jî we spas dikin xebata we jî gelekî sax be ku we dikarîbû gavekî bi vî rengî bavêjin û mala we ava hûn beşdarî bernameya me. Sax be ser çavê min.